Navê min Şana ye, ez xwendekara beşa wergerî me, sala yekem. Destpêkê em dixwazin ser zimanê kurdî biaxivin ji ber ku zimanê kurdî zimanê me yê dayikê ye. Ziman ne tenê peyvên ziman nasnameya me ye, dîroka me ye û rihê gelê me ye. Em kurd in, em weke kurd em mafê me heye û em daxwaza vî mafê xwe dikin û ke ku em zimanê xwe biaxivin, em fêr bibin û jiyana xwe bi vî zimanî re bidewamînin. Lê gelek caran ev mafê me hinek vî mafê me tune dikin yan jî no destê me nadin. Zimanê me divê were parastin, divê em hemû bi hev re bi yek destî bixebitin da ku kurmancî bimîne û zindî û bihêz bimîne û ser lingê xwe bisekine. Ha adî de çi hebe? Spas pîvan yek sal. Û firehî çawa? Navê min Newroz e. Ez xwendekara beşa wergerim sala yekem li Zanîngeha Rojava dixwînim. Weke ku em kurd hatine vê dinyayê em ê bi kurdî jiyana xwe berdewam bikin û em tu carî qebûl nakin ku zimanê me were tunekirin ji ber ku zimanê me nasnameya me ye û em dixwazin ku zimanê me destûra Sûriyeyê de were erêkirin ji ber ku ji mafê her kurdekê bi zimanê xwe bixwîne.